Li dûmahiyê, Dadgeha Bilind ya Tawanan li Iraqê sizayê sêdaredanê bi ser Ecac Ehmed Herdan de sepand, ku êke ji diyartirîn tawanbarên rijêma berê ya Iraqê û bi celadê Enfalê dihête niyasîn. Piştî biryara dadgehê, Civata Bilind ya Dadweriyê ragihandinek belav kir û amaje bi tawanên Ecac kirin li wê demê ku di zîndana Nugre Selman de bû. Civata Bilind ya Dadweriya Iraqê dibêjît, Ecac hatiye tawanbarkirin bi encamdana komkujiya dijî girtiyên di nav zîndana Nugre Selman de. Cuda ji vê çendê, Ecac siyaseta hovane di nav zîndanê de birêve dibir, eşkencedana xelkê sivîl û siyaseta birsîkirinê li dijî kesên bi temen û jinan û zarokan bikar înaye. Ecac heta radeyê mirinê sivîl siza didan û di gorên bi kom de hemî çal dikirin. Sifkatî bi desteserkiriyan dikir û bi zor kesûkarên êk ji hev du dûr dikirin. Hejmara wan qurbaniyên tawan li hember wan hatiye encamdan 1068 kes in. Ecac ev hemî kiryarane di çarçoveyê tawaneka rêkxistî de encam dayne. Li jêr navê Enfalê, heman proseya Hizba Be'es demê li dijî Kurdan encam dayn di pêla Enfalê de li sala 1988 ê ku xelkê sivîl yên Kurd desteser kirîn û birîne zîndana Nogre Selman.